Navê Xwedayê mezin û dilovan bi vê helkefta xemgîn û ya diltezîn em sersaxiyê ji hemî heval û kes û kar û partiya me oxirkirina hevalê hêja û têkoşer mamosta Ednan Beşîr Rehman Bavê Aras endamê Komîta Navçeyî ya partiya me Partiya Demokratîk Kurdistanî Sûriye her wisa berpirsê beşê ragihandinê bû û endamek ji endamê komîta levhatinê li kempa Domîz bû. Rastî Ustaz Ednan ustazekî cihê xwe dabû û xizmeta gelê xwe û netewa xwe miletê xwe kir li kampa Domîz her wisa di bîreweriya wî de û di biçûkayiya wî de tevlî rêzên tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Rojava bû. Emrê xwe di kar û xebata partîtiyê de kir, xizmeta miletê xwe kir, di devera xwe de li devera Cerihê û li gundê xwe, gundê Dêrina Qulinga hate naskirin wek mamostayekî xwedan rol di devera xwe de, her wisa weke kadirek û xizmetkarê miletê xwe û doza xwe û netewiya xwe. Di gelek qonaxa de derbas bû, qonaxên zehmetiyê û tehdariyê ji ser destê nîzama Be'sî, Nîzama Sûrî lakin dev ji qediya xwe neberda, dev ji doza xwe neberda, dev ji xizmeta û kar û xebata xwe neberda. Îro em oxira wî bi xêr dikin. Em ji Xwedayê mezin û dilovan dixwazin ku cihê wî bihişt be. Em ji hemî miletê xwe re sersaxiyê dixwazin. Bi rastî ser hatî û bi taybet ser miletê me de hatî ev e sê Leheng sê pahlewî sê pakrewan ji nê me çûn mamosta Mihemed Emîn Ebas Baba Mizgîn her wisa mamosta Kemal Dawûd Ebû Mehmûd û navke mamosta Ednan Babê Aras. Bi vê helkeftê em bejna xwe ji wa re tewênin oxira wa xêr dikin sersaxiyê ji xwe û malbat û kes û karê we re.